Temaşavanın hicam ve gerin Ankara Doktor Hasan Mesut Önder Pispori Pevendiye Nav Devletiyle gelmene emdeli ser kriza le derya navar asba xefin dembaş Brez Önder le aluziya le derya navar ast Türkiye le aliyeki Bêje ku tevaiya welatên din li aliyekî dinin yani Yunan, Kıbrıs, hemî welatên derya navarastin yekîtiya Avrupaya, Amerîkaya Tirkiye aloziyekî wisa li gel van welatan hemûka dikare bigire berçav nirxandina te çi ye? Evet. Bele. Şimdi Doğu Akdeniz'deki Nal rojelatê derya neverast pirsgirêka aliyan ya serî de dibe em ji bo şîroveyekî baş dibe em pirsgirêkê fêm bikin. Ya yekem aliyê Tirkiye çawa vê pirsgirêkê fêm dike. Yunan çawa fêm dike, her wiha welatên Avrupayê çawa fêm dike, her wiha Amerîka çawa tê dike. Beriya divê em destpêkê bersiva vê bidin û pişt re dahatê de dê çi bibe em bikarbin bersiv. Ya yekem dibêje ku ciyê wê jiyanî hatiye tenkirin, hatiye astankirin û li hemû rojhilatê derya navarast tê guhertin. Ev nêzîkatiya Tirkiye ev hestên wan û ev projeyek û tê pêşxistin ji bo ku ev proje li holê rake şer jî di nav de hemû bijar de li ser maseyê ne her we dîplomasî jî heye lê dema pêwîst be dikare hêzên şerker jî bikar bînin. Aliyê Yunanê çawa lê dinêre Yunanistan jî dibêje di nav ragiştiya xwe de hem pirsgirêkên aborî li wê derê hene ji bo veşartina vê aboriyê dixwaze neyartiya Tirkan pêş bixe. Bi vê armanca vê mijarê bikartîne. Yunanistan ev helwesta xwe hember raya xwe giştî û ji bo raya xwe giştî li pişt siyaseta xwe kom bike vê krîzê bilind dike. Gelo Fransa çawa li mijarê dine. Di serî de di nav Yekîtiya Avrupayê de di navbera Fransa û Almanyayê de rekaberiyekê heye, pêşbaziyekê heye û dixwaze ew vê pêş bixe. Bi vê armancê Macron û Merkel bi hevû dûra konferanseke rojnamevanîdan gotin ku helwesta mel derya navarast wekî hevûdûye tirek berî nav wan de di wê babetê de nîne dikarê di babetê din de hebe lê li ser babeta Tirkiye û rojhilatê derya navarast rekberî nîne. Yekîtiya Avrupa yekdeng e di wê babetê de çi dibêjin? Şimdi şöyle bakmak lazım. divê em wiha temaşin Almanya dixwaze navbeyinkariyê bike me jî wê dixwest naxwaze hemû înisyatîvê li rojhilatê derya navarast bide Fransayê dixwaze navbeyinkariyê di navbera Tirkiye Yunanê de bike ji ber vê İbrahim Kalin û hevpostê xwe hevdîtinan kirin herî dawî rêkeftina bi Misrê re hatiye kirin ev danûsandin dawî bûn niha tenê di asta axaftinê de nabe siyaset bûye hewayê nabêje dibe ku di axaftinê de wek hev peyaman bidin lê dibin de karên cuda dikin diwar Almanya û Fransa dibe ku diwarê axaftinê de wek hev bêjin lê ev nabe nayê ku rekaberî di nav Brez Önder niha daxuyaniyan em wekî ragihandin daxuyaniyan werdigirin. Me bes çine ew dizanin em daxuyaniyan werdigirin 24-25 Eylûnê piştî du hefteyan li Berlînê civîna Yekîtiya Avrupa heye dê dorpêçên li ser Tirkiye qise bike Yekîtiya Avrupa bi yek dengî li gel vê yekê got Tirkiye alûziya derdixe li yekîtî li rojhilatî derya navarast.
Şimdi her ulusun bir her milletek karaktereke xwe eger ew ne fêm kirin siyaseteke û siyaset bêkirin meriv nikare encamên wan çi bin dê derxe meydanê. Türkiye bi zext û fişar û gefên serbazî û dorpêçên aborî ji daxwazên xwe dev ji ber nade. Ji ber ku ev li gor dema em kesetiya Erdoğan dinirin, em sistema devleta Türkiye û sistema birêvebirina Türkiye dinirin tüccarê dorpêçiyekî yan jî gefekî serbazî yan jî fişarên aborî nabin sebeb ku Türkiye ji daxwazên xwe yê Rojhilatê Naverast dev berde. Divê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Birêz Önder. Yunanistan dibêje Wezîrê Derve Yunanistanê, Serokvezîrê Yunanistanê dibêjin ku Tirkiye dixwaze neo-Osmanîzmê li Derya Naverast bi cih bike. Rastiya vê çend e Birêz Önder? Evet. Yani Türkiye'nin Türkiye neo-Osmanî politika izlediği varsayımı ev tê gihîştine ev iddia tenê iddiayekî welatên Rojavaya û kesên ku gavên Türkiye nerazîne van iddiayan pêş dixin. Neo-Osmaniyan li Kafkasan li Balkanan eva li wan welatan têgihîştinekî xerab e. Kesên ku li ser wê lêkolînê dikin baş dizanin. Neo-Osmaniyan ev bandorekî xerab li ser wan welatan hene. Li vê derê siyaseta Tirkiye ev e. Tirkiye dibêje ku ev welatên ku ev gelên ku 400-500 sal me bi hev re jiyane dîsa em pêwendiyekî rast deynin. Ev nayê nêzîkatiya ku dixwaze bibe serdest yan ji hemû navçeyan carekî din kontrol bike. Lê ev jî heye ev mijara Rojhilatê Derya Naverast divê em hemû resmê bibînin, çarşeve bibînin. Ev welatên zilhêzên ku hene daxwazên wan çi ne em vê jî bibînin. Hemû sazamanekî nû bi rekaberiyekî derdikeve meydanım. Di dema şerê sar de Amerika bandorekî xwe yê mezin li wê derê ne. Niha jeopolitikayekî nû derdikevin. Ev li Balkanan li Kafkasyayê hêdî hegemoniya Amerika hember vê nikare bisekine. Belê. Niha NATO û Amerika vê nêzik dibe. Pirsgirêkên ku li navçeyê mane dixwaze wan çareser bike. Belê, spas gote pisporê peywendiyên navdewletî Dr. Hasan Mesûd Önder ku ji Ankara tûlgelme. Spas.